Ev e çar roj in Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê berdewam e bi komkirina îmzeyan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku dozeya Kurdî bikeve di rojefên civîna Cinêfa Sisiyan de û PYD astangiyan ji kesên ku beşdarî wê hilmatê dibe dike. Serokê Xocehiya bajarokê Til Temrê Qasim Xelîl ji ARKê re ragihand ku endamên komînên PYD îro astangî li taxên başûrê bajarok li kesên ku beşdarî hilmata komkirina îmzeyan bûyîn kir. Qasim Xelîl her wiha got, Endamên komînên PYD'ê gef li welatiyan kirine ku ew ên gaz û sotemeniyê li ser wan qut bikin eger beşdarî hilmeta komkirina îmzeyan ya ENKS'ê bibin. Ji alîkî din ve Serokê Xocehiya Rojhilatê Qamişlo Şemdîn Nebî ji ARK'ê re ragihand ku asayîş û hêzên cewherî yên bi ser PYD'ê ve astangî li xocehiyên ENKS'ê li bajarê Qamişlo dirust kirin. Nebî her wiha diyar kir ku çekdarên PYD û hêza cewherî li her du taxên Enteriyê û Qenati Siweys rêgirî li ber nûnerên ENKS'ê kirin û astengî li ber danheva îmzeyan dirust kirin. Her wiha duh dema ku komîteyên ENKS'ê li taxa Salihiyê li bajarê Hesekê karê xwe dikir, endamên komîneyên PYD'ê her du endamên ENKS'ê Ednan Hesen û Mihemed Şêxa girtin û kaxezên îmzeyan yê ku nêzîkî 12,000 îmze li ser hebûn desteser kirin û piştî du demjimêran ew serbest berdan. Her wiha li bajarê Dêrikê jî berî du rojan asayîşa bi ser PYD'ê ve 10 kes li bajêr ji ber beşdariya wan di helmeta komkirina îmzeyan de girtin û piştî çend demjimêran serbest berdan. Ji derekî ji bajarê Dêrikê ji ARK'ê re ragihand ku berî du rojan asayîşa PYD'ê her yek ji ber pirsê Tevgera Çaksazî ya Kurd li Sûriyê Welîd Îbrahîm û her sê endamên Tevgera Ciwanên Kurd Ahîn Sêfo, Şevîn Mihemed û Sînem Elî û çend kesên din girtin û piştî nêzîkî sê demjimêran serbest berdan. Bajarê Efrînê jî di hilmeta komkirina îmzeyan de para xwe ji girtin û astangiyan bir ku asayîşa PYD li bajarê Efrînê Serokê Xocehiya ENKS'ê Hisên Îbiş girtin û piştî çend demjimêran serbest berdan. Ev e çar roj in Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê dest bi hilmeta komkirina îmzeyan dike. Ji bo ku pirsgirêka Kurdan li Sûriyê jî bibe yek ji mijarên rojefa civîna Cinêfa Siyan. Mebest ji vê gavê ew e ku dengê Kurdên Rojavayê Kurdistanê bigihe cîhanê û civaka navdewletî. Hilmeta komkirina îmzeyan wê ta nêzîkî lidarxistina civîna Cinêfa Siyan berdewam bike û îmzeyên werin komkirin wê di dawiyê de radestî Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon bibe. Helebçe Sedûn, ARK.